Dema we xweş be temaşevanên hêjan di xelekeke nû ji bernameya Nerîn îro careke din li pêşberî we ne. Di dîroka Kurdistanê de cara yekê ye ku gelê Kurd bi tevgereke wekî PKK re nasnameya xwe ya yekîtiya netewî qezenç kiriye. Pêngava 15 Tebaxê derbeyeke li dijî hişmendiya desthilatdar a qirker bû. Gelê Kurd ji mirinê rizgar kir. Riya azadiyê ronî kir û hebûna nasnameya kurdî jî misoger kir. Wê derbarê pêngava 15 Tebaxê temaşevanên hêja em ê xeleka xwe îro mê nîqaş û gotûbêj bikin bi mêvanê xwe re. Lê berî wê jî grafîkeke derbarê mijarê li gel me li gel me heye. Em ê niha lê temaşe bikin û em ê bên dest bi nîqaşa xwe bikin. Di pazdehê Tebaxa 1984 an de li Dihê û Şemzînanê fîşeka yekem hat teqandin. Pêngava pazdehê Tebaxê di dîroka nûjen a gelê Kurd de wek destpêka fîzîkî û leşkerî ya têkoşîna çekdarî bû. Bi biryara Rêber Abdullah Ocalan û fermandariya Şehîd Egîd çarenûsa gelekî ji nû ve hat nivîsandin. Ev rûdan ne tenê weke çalakiyeke leşkerî ye, lê belê weke şoreşeke zêhniyetê û veguherîna çarenûsa gelekî tê pênasekirin. Vê fîşekê ne tenê qereqolên mîtêngerê rûxandin, sînorên li ser mêjî û kelbeçeyên li ser dilê gelê Kurd jî parçe kir. Rê li ber azadî û artêşbûna jinên Kurd vebû. Her wiha bêdengiya sedsalan bi banga azadiyê bi dawî bû. Pazdehê Tebaxê ne tenê destpêka şerekî ye, ew rûmet, parastin û vejîna gelê Kurd e. Niha jî 42 sal li ser têkoşîn, rûmet û azadiyê derbas dibin û hêza Kurdan bi ser bilindahî berdewam e. Belê temaşevanên hêja grafîka me jî bi vî rengî bû mê derbasî mijara xwe jî bin. Niha li stûdyo li gel me amade endama Meclisa Malbatên Şehîdan û Kongra Star Şaha Emîn li gel me amade ye. Dema te baş be birêz Şaha. Xêr û silamet. Belê yadê Şaha li gorî te pêngava 15 Tebaxê ku bi fîşeka yekemîn a ji aliyê fermandar Egîd ve hate teqandin. Çawa karîbû gelê Kurd ji tunebûnê rizgar bike? Hûn jî bi xêr hatine. Destpêka şoreşê ku PKK derket, dema ku PKK derket kar û xebata xwe kir di 77 de hevalê Heqî Qerer şehîd ket. Dema hevalê Heqî Qerer şehîd dikeve Rêber Apo dibêje, Rêber Apo dibêje dibê çare nemaye gerek îca em derkevin Rojhilata Navîn. Em ê derkevin Rojhilata Navîn. Berî ku derkeve di 1978 de tenzîma xwe li dar dixin. Her hevalek rûniştî sewta xwe didin Rêber Apo wî dikin rêberê xwe. Yek jê hevalê Egîd giş derdikevin Rojhilata Navîn. Ew û hevalê Kemal Pîrwana û gelek grûbe pê re tên Libnanê. Tên Libnanê perwerda xwe dibînin. Dema perwerda xwe dibînin, perwerda wana xelas dibe. Hevalê Egîd dibê gerek ez derbasî welat bibim. Fermandarê eskerî ye. Dibê gerek ez derbasî welat bibim di 84a de hevalê Egîd derbasî Çiyayê Kurdistanê dibe, çiyayê azad dibe. Di wê dekê de kar û xebata xwe dikin û xwe bi cî dikin. Heta dibe dijmin dibê çi? Dijmin dema ku milet sewalê dike ya deng bi dinyayê dikeve, dijmin dibêje min PKK tune kir. Ê ku min girtin kirin zindana û ê ku reviyan û ê ku min şehîd xistin. Dibê nema yanî bera hûn wek bê pişta we li stûnê bi me ew jî wek Dêrsimê û Şêx Seîd û Agirê me ew jî tune kirin. Dema ku wilo tê gotin hevalê Egî dibê ca gerek em dest bi çerê bi şerê çekdarî bikin. Hevalê Egîd fîşeka ewilî ku diteqîne li Ero li Şemdînê ye. Diteqîne dema ku fîşeka ewil diteqîne li Ero li Şemdînê deng bi dinyayê dikeve. Deng bi dinyayê dikeve û deng bi rojavayê dinyayê tevî rojhilata navîn tevî dikeve. Hin dijmin dimîne ecêmayê. û hin millet dimîne ecêmayî. Li gor ku dijmin gotî gotî me ew tune kirine û va fîşek hatin teqandin mana ku di vir de tişkî mezin heye. Wextê ku ew fîşekê diteqîne li Ero û li Şemdînê hevalê Mezlûm jî di hundirê zindanê di berxwedanê dike. Her du bi hev re. Ew fîşekê li Kurdistanê li çiyayê Kurdistanê li çiyayê azad teqîne. Hevalê Mezlûm jî di hundirê zindanê di berxwedanê dike. Bi her du ciya dijmin hesiya. Inûvî di hundirê zindanê di berxwedan kir, deng bi dinyayê xist û hevalê Egîd jî fîşeka ewir li Ero û li Şemdînê fîşek teqand, ew jî deng bi dinyayê ket. Dijmin bi xwe hesiya ku hat xapandin. Dijmin bi xwe hesiya ku hat xapandin, xwest ku milet jî bi xwe re bixapîne. Bes milet şiyar bû. Milet îca şiyar bû, wek ku tu li sehra bi û ceresik di destê te de bi û tu li ceres xwe. Wilo dinya dijmin ji alîkî di û milet ji alîkî di pê hesiya. Kêfa milet gelekî hat. Kêfa milet gelekî hat ku mana tu hîn em hene û hîn pkk heye û hîn wê rih bi me bê. Mana tu di vir de çi heye dijmin derew dikir, dijmin dixwest me bixapîne, dijmin dixwaze lîstoka ser serê me bilîze. Ji bo wilo hevalê Egîd fîşeka ewilî got teqand, xwest got deng bi dinyayê keve, zanibi got milet, milet jê behewer bike, ino hîn pkk li saheyê û mayî. Hin li Kurdistanê mayî û hin di çiya de mayî û bela bûye karê xwe berdewam dikin û dimeşînin. Ji bo wilo dijmin jî ma behetî. Dijmin ma behetî got min yanî ev min ev hêvî nedikir. Dijmin digot min ev hêvî nedikir. Maycava hevalê Egîd, qomîtanê eskerî, fermandarê eskerî fîşek teqand, dinya bi xwe hisan û hevalê Mezlûm berxwedan li hundirê zindanê kir, dinya bi xwe hisan. Ew ê di hundirê zîndanê de bine bên çend qawîşê zîndanê hebûn, xurfe bi xurfe deng çû wana ge hevalê Mezlûm berxwedanê dike. Ji bo wilo miletê Kurd wek me wextê ge fîşeka ewil teqan me di şexsê xwedî wek em azad bûn. Yanî in û hîn pkk heye û pkk rihetê heye û pkk wê karê xwe bimeşîne. Ev wi qeyse salê wê ji wê salê de heta niha ke wi qeysî pkk karê xwe dimeşîne û miletê Kurd karê xwe dimeşîne û tenzîma wana li dar e û rêxistinkiriye û hêza wana heye. Dema ku hêz tune ba, ku hêz tune ba em ê bêbehwerî bana. Bes em li hêza xwe dinerin, em li karê xwe dinerin, em li xebata xwe dinerin, em li cêşa xwe dinerin, em li qeweta xwe dinerin, em li behweriya xwe dinerin. Ge em xwedî behwerî ne, Ji bo wilo behweriya me me tê, behweriya me bi hêza me tê. Ji bo wilo em li ber xwe didin bi qeweta hevalê Egîd, qomîtanê eskerî û bi rêberiya Serok Apo. Wi qesî milet li ber xwe dide heta roja îro û wê li ber xwe bide jî. û me li ber xwe dayî jî heta roja îro. Belê. Ev pêngava han xwedî giringiyeke çawa ye Yadê Şaha û rê li pêşiya guhertinên çawa vekir? Evaya rê çilo vekir? Wek ana gimigom got dema fîşek teqiya rê jêr vebû. Wek beldozirkê got çiyak hebû rê vedike. Hevalê Egîd rê vekir. Rê vekir ji miletê Kurd re, ji jina re. Ji mêra re, ji qîza re, ji xorta re heta bi zaroka pêçekê. Şiyar bû ev doza me ye, ev heqê me ye, ev nasnama me ye, ev tarîxa me ye, ev dîroka me ye. Ji bo wilo hevalê Egîd fîşeka ewil me got teqane ero li Şemdînê rê ji me re vekir. Dema rê ji me re vekir her yekî ji me Me li ser xwe ferd kir, me li ser xwe ferd kir, me sozê xwe dan şehîda, me sozê xwe da Rêber Apo û bi imkanî û qeweta Rêber Apo û bi qewet û imkaniya cêşa me û me xwe berra nava karê siyasî da, her yekî ji me de me kar kir ji bo vî welatî, ji bo vî miletî. Û em ê bikin, em ê hîn jî bikin. Bera dijmin xwe zanibe. Dijminê me bera xwe zanibe. Heta yek ji me bimîne li ser niga. Bi malbatê şehîda tenê mabe. Bi malbatê şehîda tenê mabe. Bi hevjinê şehîda tenê mabe. Bi zarokê şehîda tenê mabe. Em ê vî welatî rizgar bikin. Û em ji soza xwe venagerin. Sozê gomedani Serok Apo mê pêk bînin, sozê gomedani şehîda mê pêk bînin. Belê, ev pêngava 15 Tebaxê çawa derbasî Rojavayê Kurdistanê bû? Çawa derbasî Rojavayê Kurdistanê bû? Dema ku fîşek hat teqandin, radyo hene. Wê çaxê radyo hebûn, televîzyon hebûn kêm bûn. Ê ixbara got. Dema ku ixbara got, her kesî bihîst û her kes pê kêfxweş bû. Lê dijmin got çi? Dijmin dema ku hevalê Egî di 86 a de şehîd ket, got min destê serokê rastê jê kir. Dijmin wilo got, got min destê serokê rastê jê kir. Wexta fermandar Egîd şehîd bû. Dema hevalê Egîd şehîd ket, dijmin wê çaxê gelkî kêfxweş bû, êm em xemgîn bûn, em xemgîn bûn, bes dijmin got min destê Rêber Apoyê rastê jê kir. Aha. Rêber Apo got çi? Cewaba got da dijmin. Got rast e. Fermandarekî me eskerî bû û em gelekî pê êşiyan û em gelkî xemgîn in. Lê ez ê bi hezara fermandara çêkim. Ez ê bi hezara fermandara wek hevalê Egîd çêkim. Wê çaxê dîsê dijmin poşman bû. Fiilen bi hezara Fermandar wek hevalê Egîd, Rêber Apo çê kirin û bera Çiyayê Kurdistanê da û heta roja îro ew fermandar qaidê eskerî ne jî û ê di jî qaidê siyasî ne. Ji bo wilo rê derbasî Rojava bû, Rojava îca heval jî hatin Rojava. Kadro jî hatin Rojava. Di salên notî de. Di salê notî de hat, not û yekê de hat, not û dudwa hat, not û sisiya hat. Te wê çaxê tu jî di nava vê tevgerê de te kar û xebat dikir? Ez di 80 û dudwa di nava tevgerê de me. Di 80 û dudwa de ez di nava vê tevgerê de me min sozê xwe da bi hevala Bêrîvan re. Bêrîvana menî Êzîdî li Cizîra Bota şehîd ketiye. Wê çaxê min soz da Hevala Bêrîvan destê xwe kir destê min. Destê xwe kir destê min got tu kari soz bidi bi vê şoreşê re bimeşi. Min got barekî giran e û mimkun ez nikaribim. Li ser min ferd kir got naa hêviya min di te de heye û ez xwedî bahwerî min bi te ez zanim tê vî karî berdewam bike û tê li ser vî karî bisekine û tê heta dawî jî sozê xwe pêk bîne. Dema ku hevala Bêrîvan wilo got, min soz da. Min got hevala Bêrîvan, ez soz didim Rêber Apo û ez soz didim şehîda û ez soz didim eşxasê wek te ê ku bi vê şoreşê girêdayî. Heta ku ez li dinyayê sax bim, xwîn jî ji me bê xwestin zê bidim, can ji min, şexsê min bê xwestin zê bidim. Û heta nuqta xwîna dawî ez ê vê şoreşê bimeşim, heta ku ez bi çale bika herim ez îxtiyar bibim gopala meşim. Ez sozê te li erdê naxim, ez sozê şehîda û serok li erdê naxim. Û heta niha ka me gavêk me gavik navêt paş, daîm gavê me li pêş in û em bi serokê xwe behwer in û em bi şehîdê xwe behwer in û em bi miletê xwe behwer in, ji bo lo em karê xwe berdewam dikin û em ji vî karî venagerin heger rok ji emrê me mabe. Jinên gelê Kurd çawa karîbûn azadiya xwe di vê pêngavê de bi dest bixin? Jinê Kurd li demê nerîn û li şoreşê nerîn. Dema ku li demê de nerîn, li şoreşê de nerîn, dem Rêber Apo bû. Wextê Rêber Apo xwedî bawerî bû. Xortekî camiî bû. Heger ku qîma xwe baniya û xwe bigihanda dijmin, dijmin dixwest çi di dinyayê de hebû wê ji Rêber Apo re biqedimandaya vî dijminî. Bes fî sebîl doza miletê Kurd nemeşîne. Lê Rêber Apo ku ez misteedê heyata xwe û ciwanbûna xwe li ser miletê Kurd kim û ez va jinê Kurd û qîzê Kurd û xortê Kurd û zarokê Kurd ez wa rizgar bikim wek dewletê eyê dinyayê ji bo ku azad bibin. Jinê Kurd jî azadiya xwe şexsê Rêber Apo didîtin û di şexsê şehîda didîtin. Ji bo wilo ev rê ji war vebû û fêlen bi hezara bi hezara jinê Kurd ji ciwaniya xwe de û ana yixtiyar bûne di nava vî miletî de karê xwe dikin, berdewam dikin, hero li mîtingan e, hero li civînan e, hero li perwerdan e, ji sozê godane şehîda û serok jê venegeriyane û wê karê xwe berdewam bikin jî. Gelek jinên mîna te ya dê şaha di vê şoreşa han de cihê xwe girtin. Destpêkê di di civakê de çi astengî li pêşiya we hat wexta we dest bi vî karê xwe yê tevgerî kir? Evaya ez nabê heme jin hinik jê. Jinin jê serbest bûn û jinin jê li ber xwe dan. Wa jinê ku li ber xwe dan malbat bû asteng li pêşiya wan a. Hin hevjînê wa bû asteng li pêşiya wa. Hinek jê mesele malbat û mala bavê wa, hinek jê mala xezûrê wa, hinek jê cîranê wa, hinek jê milet. Milet çi dikir? He? Civak bi xwe bû. Civak bi xwe astengî çê dikir û te'n û niç dida wana ji bo vir çi bike jina Kurd bikeve. Bahweriya wê bişkê. Lê jina Kurd bi hezara hevalê jin daketin Rojhilata Navîn û her çar perçeyê Kurdistanê di serî di Rojava. Ew perwerde kirin ji war gotin min e dîroka dijmin ev e dîroka miletê Kurd ev e. Wê dijmin vê bêje wê miletê me vê bêje. Divê beheweriya we bi we hebe, divê beheweriya we bi serokê we hebe, divê beheweriya we bi şehîdê we hebe, divê şexsiya we xurt be, hûn li gotinê civakê hûn li ser xwe qebûl nekin û hûn guh li dijmin nekin. Her hûn ê karê xwe berdewam bikin û karê xwe berdewam kirin. Ji bo wilo ana tu dibîni jinê Kurd em nabê heta dawî azad bûne lê nîv azadî ji wan ketiye. Yanî baş wed'ê wana baş e karê xwe serbest dimeşînin. Ana mesela berê te didî jinik di tarîxa dinyayê de li serê çiyakî dieyişî nedieyişî. Îro tu dibîni ev 50 sal jina Kurd li çiyayê Kurdistanê dieyişe. Dikare avê bixwe. Belê. Belê yadê. Ana jin çawa ye di vê civakê de pêngav gihiştî kuî derê li vê derê ana? Ana elhemdulillah ji fedla Serok Apo re û ji fedla şehîda re ê wek Bêrîvan hevala Bêrîvan û hevala Ronahî û hevala Rûken û hevala Hêlîn û bi hezara ku em bêjin ji nav heta ro derkeve navê hevalê şehîd ê jin xelas nabe. Bi fedla şehîda ana jin azad in. Herin Hesekê, herin Dêrikê, herin Amûdê, herin Helebê, herin Şamê, derbasî Kurdistanê bibin, herin çiya ana heryeta wa kamil bi rêberiya Serok Apo ne bi xwe bi rêberiya Serok Apo û bi rêberiya şehîda jinê me azad bûne. Lê hîn jî ji me re divê. Temam hîn jî ji me re divê. Rast em azad bûne bes hîn jî ji me re divê. Divê em ser xwe bisekinin û bêtir em bahweriya xwe bi Rêber Apo bînin û em bahweriya xwe bi şehîda bînin û em di perwerdar derbas bin û em karibin xwe qane bikin bêtir ji bo ku em bi derkê re azad bibin û em vî dijminî miqabilî çavê xwe bibînin, dijminê xwe em bixin ku me dijmin xist, azadiya me hir kamil di destê me de ye. Heta dijminê me li ser niga bi vî halî bi em ê hinkî kêm bin. Bes dema me dijmin xist bi qeweta xwe û bi qeweta cêşa xwe ê wek fermandar heval Egîd wê dijmin bikeve em ê azad bibin. Rêber Apo çawa karîbû bi vê pêngava han ew dîwarê koletiyê hilweşîne? Çi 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 hişmendî da, çi çi perspektîv dan wê çaxê? Heta ku karîbû Rêber Apo hêzeke Kurd bi vê bi vê xurtbûna han ava bike. Rêber Apo çilo bû berî ana jî min got, min got xortekî camiî bû. Felsefî bû. Xortekî felsefî bû. Kitêbê dinya û alemê xwendin û li dîroka dinya û alemê nerî. Çilo şoreşê alemê ketin û çilo ê dinyayê bi ser ketin. Ev serok Apo li gişa nerî û li gişa xwend û nîqaş kir di serê xwe de bê wê çilo miletê xwe qezenc bike. Ew jî li ber miletê xwe rûnişt û her tişt ji vî miletî re da xuyanîkirin. Tarîxa dijmin libo libo da xuyanîkirin û dîroka miletê Kurd hezarê sala da xuyanîkirin ji bo ku ev miletaya azad bibe û rizgar bibe. Hema bi islûbê xwe, Rêber Apo islûbê wî gelekî hebû. Islûbê yî hebû. Bi ixtiyara re ixtiyar bû. Bi xorta re xort bû. Bi jina re jin bû. Her kes jê hez dike. Bi zaroka re zarok bû. Feylesof û kesayetên navdar nameyê xwe ji bo wî re dişînin. Ebeden ji bo wilo xwe dikir dilê milet. Yanî berî çendakî zarokik bi çûçik, zarokik bi çûçik ji ca xwe re çêbûyî hî neştexiliyê. Dema ku dayika wê na welidiyê, ew zarok aniyê dinyayê her du tiliyê nîşanê, her du tiliyê xwe nîşan kiribû. Yanî ê ku dîtin ev zarokaya dinya ma ecêmayî ino ev zarokaya nih çêbûyê û azadiyê dixwaze. Em dibê çi wek insanek civakî, wek insanek gundî. Dêmek ca wê welatparêz e, ca wê wetenî ye. Hingî di hundirê nava xwe de eşqî welatê xwe ye, vê keçikê tilîkê xwe jî hilgavtine. Ji bo wilo Rêber Apo ket dilê dinya û alemê tevî. Dinya hatî bi me ve. Dinya hatî bi me ve. Ma Elmanya çi ji yekê min qîzê wê hatine vir? Ma Belcîkya çi ji wa kê min got xortê wa hatine vir? Ma Swêsra çi ji wa kê min got qîz û xortê wî hatine vir? Helbet ew jî bi vê vê zihniyet û hişmendiya me azadiya xwe dîtin. Erê, mesela ana xortik hatiye navê wî na Baran e. Ji Emerîka hatiye. Ji Emerîka hatiye Rojava, ana em li Kongra Star carê wî nabînin li PYD'ê. Hela me got li me hal e. Welatê me bin destî dijmin e. Çilte hal e. Got ê min jî ez eşqî welatê xwe me. Ji bo wilo ez hatime elîkar bim bi vî welatî re û bi vî miletî re. Ha mademî Serok Apo eşqa xwe kir zikê dinya û alemê tevî û kir mejiyê dinya û alemê tevî. Swêsra û Belcîkya û Elmanya û Holanda giş Herekê wek Qeyserqîz û Xor cê derketine û ana li bajarê Qamişlo ne û li Hesekê ne û li Amûdê ne û bi mer kar dikin û bi mer xebatê dikin. Manatu mejiyê Rêber Apo û siyaseta Rêber Apo bela bû li Rojhilata Navîn û li her çarperçeyê Kurdistanê û heta bi dewletê Ewropî ji vir heta bi Cinûbê Efrîqya. Bela bû. Rêber Apo hizkirina xwe kir dilê her kesî. Ji bo wilo me jî qebûl kir li ser xwe û em nikarin dest ji vê dozê berdin. Yanî ketiyê ketî xwîna me. Em nikarin dest ji vê dozê berdin. Em dev jê berdin em rê ji dijmin re vedikin. Divê em rê ji vî dijminî re venekin. Em vê karî û vî xebatî berdewam bikin ji bo ku xwesteka Rêber Apo pêk bê, ji bo ku xwesteka şehîda pêk bê. Em sibe vî welatî azad bikin, gi em wek dayikê şehîda hevdû bigirin, em herin ber serê zarokê xwe, wê kêla ber serê wa, em ban zarê xwe kin, em bê ey şehîd, me xwesteka we pêk anî, rehet di gorê dirazên. Ji bo wilo em nikarin dest vî karî berdin û sozê Apomê pêk bînin, Rêber Apomê sozê pêk bînin. Belê. Ana Rêber Apo pêvajoya aştî û demokratiyê daye destpêkirin. Dibêje em ê siyaseta xwe biguherîn ji leşkerî bikin di warê siyasî de. Çima Rêber Apo ev gava han avêt? Hat guhertin ji leşkerî kir siyasî û ev çi guhertinan ji bo doza kurdî bîne? Dema ji leşkerî kir siyasî. Jêr dibê dîmoqratî. Rêber Apo selamê dixwaze. Rêber Apo dîmoqratiyetê dixwaze. Rêber Apo ji zindanê şandiye bi mehamiyê xwe re. Dibê ê go şer bixwaze ne hevalê min e. Dibê wi qey sesal me şer kir. Me bi hezara şehîd danîn. Û me ji dijmin jî xist. Me bi hezara dijmin jî xist. Dibê em naxwazin ne dayikê Tirka bigirîn û ne dayikê Kurda bigirîn. Ji bo wilo Rêber Apo aşitî da xist dinyayê. Go em ê aşitiyê derxin ev nasnama go daxist ji dewleta Tirk re Rêber Apo bi meha li ser sekinî bi xwe re nîqaş kir, bi nefsa xwe re di mejiyê xwe de tehlîl kir, daxist. Ji bo ku insanek nîqaşê nîqaşê bike, zanibe ku ew nîqaşaya cê xwe bigire. Ji bo wilo ev demokratî ye, ev wekhevî ye, ev selam e, ev xêrxwaz e. Rêber Apo vê ji bo wilo ev daxistiye. Belê. Niha qanûna çarçoveyî li başûrê li Bakurê Kurdistan û Tirkiye hatiye derxistin. Giringiya vê qanûna han çi ye niha di vê merhela han de? Wek çi qanûnê? Ev qanûna çarçoveyî a derket. Rêber Apo gotibû ger qanûn neyê guhertin azadî nayê bidestxistin. Ê erê ev qanûnaya dema Rêber Apo daxist, Rêber Apo daxist elasas dewleta Tirkî jî lê binere. Lê binere û e bixwîne û pêk bîne. Ê dewleta Tirkî ne Erdogan tenê ye. Erdogan û Bexçelî û Nizakî û Nizakî ye hinek qebûl dikin, hinek qebûl nakin. Ew ê ku qebûl nekin ewana kî ne? Ew dibêjin xeber û ew jî dibê zarê me şehîd ketine, zarê me şehîd ketine em naxwazin ku selam çêbibe, em naxwazin wekhevî çêbibe. Ji bo wilo li dijî wê nane. Lê hema Bexçelî û Erdogan li gor ku em di televîzyonê de wa dibînin û li gor nîqaşa wa xeber û piçkî nenbûne lê pêk nanîne. Dibêjin pêk nanîne. Dibêjin naxin warê emel. Lê Rêber Apo her gotinkê derdixe, her tesrîhekê derdixe, her ştegalîkê dibêje Gotina wî ne heq di dinyayê de bela dike. Heq di dinyayê de bela dike û dixwaze saetkê berî saetkê û rokê berî rokê, sanîkê berî sanîkê demokratî çêbibe, wekhevî çêbibe, miletê me li hev vegere, hin Tirk, hin Kurd, hin Ereb, hin Ermenî, hin Mesihî bi her cî em naxwazin gotilîka kesî ji niha û pê vibêje. Rêber Apo vê dixwaze. Me ana berî ana jî got, dibê ê got şer bixwaze ne hevalê min e. Ji niha û pê ve em nema şer dikin, em ê siyasî dest pê bikin û em ê vî miletî siyasî bigihînin hevdû. Belê, ev pêvajoya han ji aliyê gelê Kurd ve û doza Kurdî ve baş dimeşe. Lê di aliyê dewleta Tirk de sistî tê de heye. Çima dewleta Tirk evqasî bi vê wilo sistbûna han nêzîkî vê pêvajoyê dibe? Mane ana me got giş ne li ser hev in wed'ê wan e. Her yek nerîna wan şiklik e. Her yek nerîna wan a şiklik e. Mesela Erdogan nerîna wî şiklik e. Bexçelî nerîna wî na şiklik e. Ê nizanim hevalê wî di nerîna wî şiklik e. Hizba wî di nerîna wî na şiklik e. Ji bo wilo nagên hevdû. Nagên hevdû. Ê me nerîn yek e. Mesela ana Rêber Apo. Çi qirarê bide em bi wê qirarê tên girêdan. Çi qirarê bide em lê guhdar dikin. Çi qirarê bide em ser xwe qebûl dikin. Çi qirarê bide em kêfxweş dibin. Em yek in. Yek wek bê yek deng, yek al, yek roj. Êwa ew ne ew bela ne. Ew bela ne her yek nerînekê dikin nerîna wan nabi yek. Nerîna wan nabi yek ji bo wilo Sist çûn vê meselê. Hema wextê nerîna wan jî bibi yek, xelas wê li hevdû rûnên û wê vê meselê bi hev re hil bikin. Li li başûr jî wê hil bibe û li bakur jî wê hil bibe û li rojhilat jî wê hil bibe û li rojava jî wê hil bibe. Ji ber Rêber Apo dara dara selamê ye. Dara selamê ye. Carna şerik çê dibi, şerik çê dibi yek bêreqa spî hildigêve. Yanî dibê ez selamê dixwazim bêreq. Rêber Apo jî bêreqa selamê hilgavtiye. Ê dewleta Tirkî pêv nayê, balî di nayê. Zû bi zû balîv nayê. Gerek balîv dibê. Ji wî jî re baş e ku balî dibê. Ji bo ku şer di dinyayê de bê sekinandin bes e yanî û qey sedsal ev 50 salê vî şerî li dar e gerek dewleta Tirkî bi xwe ez bi xwe banê dikim ê yê. Wek dayikek şehîd e, wek dayikek Kurd ez ban dewleta Tirkî dikim. Ez dibêjim ku hûn li gotinê Serok Apo guhdar bikin, hûn li nîqaşa wî guhdar bikin, hûn baş bixwînin, baş li ser va mesela bisekinin, wê gelek demokratî çêbibe di bakur de, di başûr de, di rojhila de, di rojava de. Lê ew xwe naêşînin. Ê Rêber Apo sozê ku dide pêk tîne. Qirarê ku dide pêk tîne. Çima berî wê tehlîl dike. Ne ji xwe wilo davêje û dibêje. Berî wê na li ser disekine, tehlîl dike û derdixe û dibêje. Îro ev pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk ji bo bi ser bikeve, em bêjin çi ji hemû aliyan tê xwestin ji bo ku bigê serî? Him ji aliyê dewleta Tirk, him ji aliyê gelê Kurd, him ji aliyê her derê. Evaya ji aliyê me de, em ê pêşe ji aliyê xwe dest pê bikin, ji aliyê me de em dixwazin selamê. Demokratî û selam, wekhevî. Em vê dixwazin. Dema ku dewleta Tirkî jî wek me selamê bixwaze û demokratiyetê bixwaze û wekheviyê bixwaze û li ser va mesela baş bisekine, em ê her du cî bigên hevdu. Wek ana em ê li ser masê rûnên û em ê qelemê xwe bişixulînin û em ê yekîtiya xwe çêkin. Em ê wek di bira, wek di bira em ê di bajar û gundê xwe de kar û xebata xwe bikin. Û rojê xwe derbas kin. Ê ew balî di nayên zû bi zû. Zû bi zû balî nayên wek ana berî min wê min ji te re got ew sê çar bela ne. Mejiyê wa bela ye. Zû bi zû balî di nayên. Yanî ana berî çendakî milet hinek ji milet li li Tirka rabû ser xwe Tirk bûne wana. Bi eslê xwe Tirk bûn. Digo em naxwazin ku Evdala Ocalan derkeve ji hepsê. Qetil'amê zarê me ye. Zarê me qetil'am kirine. Ê na ne wilo ye. Te dî wilo bi wa hatî naskirin, wilo bi wa hatî fêmkirin. Hema Rêber Apo ne qetil'am çêkirine. Ji roja ketiye zindanê û heta roja îro û berî têkeve zindanê heta roja îro daîm Rêber Apo selam xwestiye. Daîm qanûnê edaletê xwestine. Daîm heqî xwestiye. Dayim ne xwestiye gopêl gêrikikê ki. Ji bo wilo wa wî jî di hundirê zîndanê de ev 27 sal 28 sal xortekî camiî heyata xwe li ser me kir. Gerek em vêna ji bîra nekin. Yanî çi kêmî serok bû? Tiştek kêmî wî tune bû. Dewleta Tirkî li ber digeriya wê şeqe bidanê, wê seyare bidanayê, wê qîz bidan tiştek nedima gon wê bi çewala pere bidanayê. Bes Rêber Apo qîma xwe va tişta nanî. Got miletê min bindest e, ez dixwazim vî miletî jin û mêr, qîz û xort û heta bi zaroka pêçekê ez rizgar bikim û bera azad bibin, ew jî wek dewletê dinya û alemê hinkî azadiyê bibin, hinkî xweşiyê bibînin. Ji roja ku Rêber Apo derketiye û gotiye ev gotina wî ye û heta roja îro jî di hundirê zindanê de ev gotina wî ye dixwaze ku selam têkeve Rojhilata Navîn tevî û her çar perçeyê Kurdistanê. Niha ev pêngava pazdeh tebaxê û têkoşîna ku tê meşandin gihiştiye çi astê li gorî te? Pêngava me pazdeh tebaxê ku ji wexta duan sala dest pê kirî û heta niha niha di çi astê de ye? Mesela pazdeh tebaxê ji 84 de û heta 86 ge komîtanê me ya eskerî şehîd ket evaya rê dikişîne. Te dî rê nêzîk heye û rê dûr heye. Riya Şamê ji riya Helebê dûrtir e. Ana wek riya Helebê pêşiya me de ye, em nêzîk dibin. Ji bo wilo ev pazdeh tebaxê rê ji me re vekir û kir ronahî û kir çira li pêşiya me û kir ku miletê Kurd bi xwe bihise û miletê Kurd mesela pazdeh tebaxê û mesela dijmin ji hevdû derxe. Û çima hevalê Egîd di 84 de mesela fîşeka ewil teqa. Ji bo ku dijmin pê bihise hîn em hene û em ê hebin. Çima hevalê Mezlûm di zindanê di berxwedan kir, em hîn hebin û em ê hebin. Ji bo wilo pazdeh tebaxê roj ji me re vekir, çiya ji me re vekir, rê vekir. Yanî em miletê Kurd giş giyand hevdû. Hij got dijminê xwe nas bike, hij got tarîxa xwe nas bike, hij got dîroka xwe nas bike, hij got li xwe xwedî derkeve, şexsê xwe bi xwe nas bike. Belê. Bi vê munasebeta pazdeh tebaxê tu çi dixwazî bêje? Bi vê muneseba pazdeh tebaxê, di serî de pazdeh tebaxê ez li Rêberê Rêbera, Rêber Apo, Ez pîroz û bimbarek dikim ji ber giş fedla wî ye û ez pazdeh tebaxê çi hevalkî me li serê çiya be li kîjan bajarê û li kîjan gundî be el wa pîroz dikim. Pazdeh tebaxê di şexsê hevalê Egî de ez hemû şehîda dibîr tînim û pazdeh tebaxê el malbatê şehîda, dê û bavê şehîda di serî de li hevjinê şehîda û zarokê şehîda. Ez pîroz dikim, ez dibêjim ji doza xwe venegerin, ez ban her çar parçeyê Kurdistanê dikim. Di serî de ban malbatê şehîda dikim. Ji doza xwe venegerin, ji riya xwe venegerin, ji tenzîma xwe venegerin, bi Rêber Apo girêdayî bin, bi şehîdê xwe girêdayî bin, bi axa xwe girêdayî bin û em ê bi ser kevin. Dijmin çi dibêje bera bêje. Û hevalbendê dijmin çi dibêje bera bêje. Manet û ma wextê ku behweriya me bi Rêber Apo tê û rê û behweriya me bi şehîdê me tê û behweriya me me tê. Em di tarîxa dinyayê de ji vê riyê venagerin û em ê pazdeh tebaxê her sal wek van çaxa pîroz bikin bi dilekî xweş û bi dilekî geş û pazdeh tebaxên we jî pîroz be. Sax be. Sax be. Ya tê şeha pirsa dawî jî bikim ji bo ku ev pêngava hem bi ser keve û bigihêje serî. Çi pêwîst e were kirin, çi ji gelê Kurd tê xwestin bike ji bo ev pêngav bigihê serî, gelê Kurd azad bibe, her çar parçeyên Kurdistanê bibe yek. Evaya çi ji me tê xwestin? Divê em berî her tiştî li ser xwe bisekinin. Em ser xwe bisekinin bi heme imkaniyatê xwe xwe pêşxin bêtir. Erê em dibêm li pêşin em hîn xwe pêşxin û em wek miletê Kurd siyasî eskerî madiyen manewiyen em xwe bidin hevdû û em li ser xwe bisekinin û em yekîtiya xwe ava bikin gi em karibin vê rêxistinê Vê tenzîmê bi ser xin. Dema ne wilo be wê seqet bimîne. Divê em li vê rêxistinê xwedî derkevin. Me sê rib derbas kirine. Me sê rib derbas kiriye, ribik ji me re maye. Wê ribê jî gerek wek jinê Kurd, ez van jinê Kurd bi şikil am dikim. Ez van jinê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê dikim. Û ez van jinê Kurd dikim ê ku îro li dewletê ejanib Çûni wê dekê bûni mehcirê wê dekê. Ez ban wa jî dikim li xwe xwedî derkevin, li serokê xwe xwedî derkevin, li şehîdê xwe xwedî derkevin, tenzîma xwe xurt bikin û bibin xwedî behwerî û xwedî qinet, xwedî qinaet û destê xwe bidin hevdû û karê xwe berdewam bikin. Şev û ro Rêber Apo dibêje gotinik Rêber Apo heye. Dibê gêrik disekine dijmin nasekine. Gêrik disekine dijmin nasekine. Êm em disekinin. Gerek ême jî gêrik bisekinin jî em nesekinin. Şev û ro em karê xwe berdewam bikin û em sozê xwe hero nih bikin û em sozê xwe bi Rêber Apo nih bikin û em karibin vî karî berdewam bikin û em azadiyê bînin welatê xwe. Ji bo wilo azadî ji me re ji nan û avê ferztir e. Rast e. Gelek spas ji bo te. Pazdeh tebaxê li te jî pîroz be. Endama Meclisa Malbatên Şehîdan û Kongra Star Şaha Emîn gelek spas ji bo beşdarbûna te û nirxandinê te. Temaşevanên hêja bi vî awayî em giyan dawiya xeleka xwe. Hefteya bê jî mê carek din bi mijareke nih mê beşdarî we bin û em ê bi we re hazir bin. Şeva we bimîne xweş.